Silav bîneranî peycî Zarî Kirmancî, em kate û hemû katektan baş bê xoşhalîn carêk dike le bernameyê Pêşmerge bê wê xoşewîst geştine. Belê xoşewîstan bo em bernameş le yekek le gerekanî qezayî Soranîn ke le gerekî Herêqîn le gel Xal Ehmed Ehmed Yûnis Zêtî bernameyê Pêşmerge man heye. Xal Ehmed evro pê xoşhalîn ku evro li dîwana te yîne. Ezîzî. Zor spas. Zor spas. Xal Ehmed ku tu zîyatir 62 sala tu pêşmerge bûyî. Belê. Sala bêjin sala çendî ku li sala 1961 ku tu bûye pêşmerge ew bû li sereta bêjin şoreşa Eylûlê bû. Eger bû me baz bike tu tu wexta diye kê bûye pêşmerge? Kê bûye pêşmerge? Hezî hezî wan hezî wan bû me pêşmerge. Hecî bê Roxî. Sala 1961 şoreşa Eylûlê. Kêrê bûn hing? Ew bin Gezinê bin Hesen Begî. Çend salan ku êrê mane ve? Xwedê 15 sala. 15 sala. Belê. Êre heme esker û cax sêda bû wê cax her şer bû lêre 15 sal heta ma skandin û heme birdin û Belê. Belê xweş bû. Belê. Hingî du wextê de wextê tu bûye pêşmerge şoreşa Eylûlê bû Barzaniyê nemir ev bû serkirdeta wê şoreşê dikir. Ku şoreşa Eylûl bêjin hel Zaxo heta Xaneqîn heme Kurd gel dabûn. Tu wexta te Barzanî nemir tu sala de te te Barzanî nemir dît eger te dît bîtin çi çi digot ku te nêzîk ve dîtin? Wallahi çiya qisa xweş e hevî got ew got heme yek hîzb ew bi gelek da û Belê. İnşallah Xwedê dê fersend deme te yek bî. Belê. Belê xweş. Çi tiştekê xweş tu wexta ku basî kirbî zor taze ji bîra te bîtin tu mesela eger dîwanek hebîtin xelk te xirve bîtin tu bo xelkî baz bikey tu wextê de. Xwedê ma bîra min nayê ne. Belê. Ez bê giçkez min ê ter bûyî bîra min nayê. Erê walla. Belê. Piştî wî 15 sala ku tu hing nik hes bijîn Hesen Begî hing pêşmerge bûn. Belê. Şoreşa Eylûlê ew bû li sala 1961 heta 75 ew bû tûşî neksê bû. Hing tu wexta aware bûn hing çûne kêrê hing kêrê bûn. İranê. İranê. Belê. Belê. Erê walla zor 43 sala li İranê bû. 43. Zana min wê emrê Xwedê kir. Belê. Dayika wan e belê xweş. Belê. Pêş wextê bêjin 61 hing bûne pêşmerge. Malê Tingol kêrê bûn, hing hagal mal bû, wextê hing çend sala hing kel çiya. Malê me me xwe bir me İranê. Belê. Belê xweş. Belê. Erê walla. Piştî hing aware İranê bûy. Çend sala tu li İranê me eve? Walla İranê zor li me teqrîben 43 sala ho. Belê. Belê xweş. Belê. Çi dastanekî yan çi şerekî di şoreşa Eylûlê de li 61 heta 75 te beşdarî kiriye? Çi şerekî, çi dastanekî? Xwedê min zor ziyayê beşdar kirdi belê bîra min nayê te ve ne. Wekî çi mesela eger yek bîra te bê te ve tu bo xelkekî rûnên ho wekî me tu baz bike çi dastanek bû? Wallahi bîra min nayê me çi bê me. Çi dastanek wextê pê te lê vebû tu birîndar bûyî? Wextê pê min lê biye ve lê li Gorazê yan şoy me hecûm birde Gorazê. Belê. Belê xweş me birde Gorazê mû şax pêş min dabû Yasîn bê roxî xalê min pê dabû. Min got xal nekey roman el min pîvaza ew birîndar bû. Belê. Musa Musa Avrupa çêda Avrupa çêkirê de. Belê. O ev roman e tez kuzî kuzî ne. Belê belê. Ez ewil sene rast nîve ka piştê de û gurê wî têr hate de. Belê. Musayî. Tu wextê wextê tu birîndar bû pê te lê vebû kî dige te hawkar bû tu çekêrê te çareser wergirt. Elwêrê mama ve heta noy şevî. Belê. Elwêrê mama ve wala Zekeriya rehmetî hat. Ez ê piştê kirdim xelas kirdim îna. Belê. Tu çekêrê te kêrê çareser wergirt? Wallahi ez ez birme İranê. İranê. Xestexana Pîran şehrî Ersêşî eskere. Belê. İranê li wêrê bûm ez. Belê. Belê xweş. Çi şerekî dige te tu maway da beşdarî kir 66 67 70 wextê hingî ew rêkefname 11 azarê hate mor kirdin. Bîra te tê tu hingî tu li kêrê bûy. Hingî tu li kêrê bûy. Hingî em li Pişderê bûy. Demere Mistefayê. Belê. Pişderê li wêrê beyana 11 azarê. Belê. Belê xweş. Ya joyek birîndar bûm. Li wêrê xizan has gotî lê be me Kerkûkê li wêrê xsoreke çi nebû dê hinêr be xale zawa zemane. Belê belê. Wextê ew rêkefname hatiye mor kirdin nabeyna bêjin rejêma Be'es û Barzaniyê nemir. Ta çend dilxweşiyek nik hingo peyda bû, hing wekî pêşmerge, hingo hest azadiyê û aramiyê dikir. Wallah me her wêrê her beyana 11 azarê her wêrê. Belê. Belê ji xwe. Çi dastaneke dastaneka dî ku te beşdar kî bî dastaneka diya girîng bî dastana xwe kurkê tu dastana xwe kurkê beşdar bûyî? Ya xwe kurkê nema ya xwe xwe kurkê ez Îranê bûm ez lêre nebûm. Belê. Piyê min neşiya me. Weye. Erê wele. Te çi heye bo wan cihêlêt ewê taze bûye pêşmerge ku hingo ew temen û ew xebat û qurbanî dana hingo kirdi bo ew ew xebat û qurbanî dana hingo fîron neçî te çi heye bo cihêlê taze? Heye ku pêşmerga jî xwe nehêlin û xebata xwe bikin û Barzaniyê xwe bîr nekin û hewana ew şola bêjin. Belê. Tu ku ziyatr 62 sala pêşmerge bûy. Em bînin taze ji te heyt xaniyê kirê da. Erê wala. Ta çend pêwîst e bo pêşmergêt wekî te? Erê Êt wekî ku hingo xebat û qurbanî dan kird û temenek li çiya û çolê di Kurdistanê ku pêwîst e hin xebat û qurbanî danan gunehê te li bîr kirdin. Hindî serê ze zê bixwazê wan xebatek tiştekî erdekî ji nedakim. Hiç hiç hiç. Kurêt min û ez û me hemê kirê da. Belê. Belê ji xwe jî. Çend biray te enfal in? Ê wextê enfalê li sala Birayê min. 83 ku enfal enfala Barzanî dest pê kirin. Enfal in, birazaş. Belê. Pênc ew e heft. Belê. Heft enfal in. Te hingî bîra enfalê tê te ve? Wextê tingo hingî tu aware Îranê û te bîra enfalê tê ve ku enfal kirdi. Eger Ew nehat bûn, ew lê hat nekirinê. Kêrê bûn ew li komelga Diyana bûn, Herîrê bûn. Ew ê bûn, Herîrê bûn. Belê. 667 nefer erpaleyê gundê me. Gundê Zêt e. Ah. Belê. Hingî li heca jiyana hinga ku bû, çi çi derdeserî, çi naxweşî, çi ew bû gundê Zêt eger me baz bike eger tiştek bîra te bêtin. Diyana ewla diyana bîra min tê severê wellahî çend esker û caş û rêj heme xir hat bûne me. Belê. Belê wesna vêrana me me heme şikandin. Belê. Belê xweş. Tu wext da çi tiştekê naxweş hebû ku bîra te neçîte ve tu her dem ew tişt hizra te bîtin? Çi tiştekê nexweş hebû? Cephe. Belê belê. Wala heme tiştê nexweş. Wekî çi? Wekî çi nebû bixwin, çi nebû wekî ev ê bikeyn, xebata xwe bikeyn. Hingî çekî hingî çi bû çek? Çek çekê tu hingî çi? Belê. Xwedê çeka hingî hinde cara min di sala Civta wê wî civt civtê zane. Belê belê. Ha civtê ser kirdi. Belê. Fehî hebûn. Ha hebûn. Belê belê. Baş e xal em dest xweşê te dikin. Qurbanên goma. Gelek spas xal bibûre me tu mandîş kir. Hezar salî bin. Gelek spas xal. Xwedê hingo parêzî serokê me parêzî inşallah. Şelam. Hewlê quwetê ji Xwedê Pêxember Rebbil Alemîn. Belê bîneranî Peycîzarî Kirmancî ewa hingo dîti gel Xal Ehmed, Ehmed Yûnis Zêtî bû pêşmergê her du şoreşê Eylûl û Gulanê. Ta heftiyeka dî û ta rojeka dî û ta digel pêşmergeyekî diyê qareman, bimînin bi xêr û Kurdistanî ji herî avedan bîtin.